Dem baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat. Xweşhal im bi bernameyekî civakî dê xizmeta heweyên hêja da bim. Berêzan, bernamê derbirîn dê derbirînê ji hemî diyardeyên nava civakî ket û di êkem xelekê bernamê derbirîn da dê behs li ser babetekî giring hête kirin ew jî azadiya ra derbirînê li Herêma Kurdistanê. Aya heta çi radey tu yê azadî jiyana xwe bi rê ve bibey? Aya tu dikarî bi azadane daxwaziya mafên xwe bikey û boçî li Herêma Kurdistanê azadiyê sinûrdar kiriye? Azadî tiştekî gelek can e. Her kesekî yanî hiriyeta xwe hebî di jiyanê de gelek tiştekî can e. Ne ku meselen dayik û bab zextê ser tiştekî lê ken an îzaca wî bikin bo tiştekî yanî tiştekî ku wî bi dilî nebît ew rabît biketin. Azadî gelek tiştekî can e. Heta çi radeyê tu yê azadî di jiyana xwe de? Heke nûke bijme te ez bo hemî tiştê xwe yê azad im. Kes rêgiriyê li min naket. Min çi tiştê vêt ez bi xwe dikim. Yanî min qenaeta bi xwe heye. Nûke min qenaet bi xwe nîne ez bi xwe bibime xidan xêzan. Çunke ez xwe bi rê ve nabim da êka dil xwe bikeme bala. Ha mesele ev e. Ev azadiya li Kurdistanê ye çi erda nîne. Ez ê piştrast im ji vê azadiya Kurdistanê. Tu azadiyê çawa dibînî? Baruke sebaret pisyara hewe azadî tişteke baş e, hur e. Wekî din bîr tîne ku dibîn însan hemî mihtach e gelek tişt e. Nexasim e sebaret pisyara we yanî mirov heke hur bît û şiyanê xwe taybet hebe tiştek gelekê can e. Dîtina te gencên me geştîne wê astê ku bizanin azadî çi ye û çawa sere deriyê digel bikin? Bar bike tiştekî cihê xwe de bes dîp zirûfê meselen kewdanê di Kurdistanê de peyda dibin. Ji ber hindek egera bara pitir yanî genc vê qeydanê ye ku dibêjin berçav veldigirin. Heke wek têgihiştina wan a heta hedekî baş e çunku nûke hemî dizanin meselen fiilen jî heke tu vê sehke yanî wek reya min tu vê sehke çi cih şitî Kurdistanê dixweşî nînin yanî ne ku ez ber xwe dibêjim ne ev heqîqet e. Gelek cih em ê çûyîn û gelek cih em bi xwe dîtîn çi cih Kurdistanê dixweşî nexasim me nûke yanî esrê vê gavê de pêşkeftineke zêde baş havêtiye û nexasim me kewdanê di nûke de jî heta vî hedî jî baş yanî xirab nîne. Vîca vêt ev e berçav bête wergirtin nexasim me genc çavekî dî berê xwe bide te ekî di xweştir bîtin. Dîtina te azadî çi ye? Çawa şirove dikey? Destpêkê bi xêrat nehatikin. Rastî babetekî gelekî can e. Azadî, azadiya girada ye meselem şexsiyeta mirovî ve. Her kesekî hur e bi nefsa xwe, bi azadiya xwe. Yanî vê gavê min ez daxbar bim meselem bi axifneka xwe eneşên bêjim azadî hosa nîne. Her axifneka dilê min de ku ez bêjim vê wekî azadiyekî ez bişêm derbirim ne her layanekê bîtin meselen ser mirovî wê axifnê biketa mal. Ez evê nabînim azadî. Yanî tu azadî derbirînê ji her tiştekî bikey ku tu pê neyê muqteneh bî. Xwedê ez hez dikem û ez daxwazê ji hemî layenekî dikem. Eger mirov axifnekê bêjî ser kenalekî bît yan jî heko dibêjin meydanekî bît yan jî li kolanekê bît mirov axifnekê bêjît mirovê azad bît. Ne pişt re muhasiba mirovî bête kirin. Ez vê azadiyê nabînim. Tu azadiyê çawa dibînî, çawa şirove dikî? Pêşekê bi xêr hatine kenalê em got tiyayî nav bike mêt azadiyê de mêt azadiyê de jî. Azadî her hinde ye yanî tu rabî tu bi rûynî elhamdulillah û şikur aramî ye û xweşî ye û azadî ye. Dîtina te gencên me geştîne wê astê ku bizanin azadî çi ye û çawa serederiyê digel bikin? Hindeka yanî hindekê pê hesiya ku em ê di azadiyekê de jîn. Ev rû eger em ê nezanin jî bila bizanin çimku ev rû ke em dê bo herêmê bijîn em di herêma Kurdistanê de em di aramîn di xweşiyê de yanî di azadîn. Çi bike azadî bes ne yanî Te plana pavê yanî ne Tu tu yê azadî derbirînê ji her tiştekî bikey tu pêm neyê muqteneh bî. Tu yê azadî. Ez azad bim bes ez pêr destûr û qanûna nedanêm yanî dîf yanî dîf armancê biçim. Heta çi radeyê tu yê azadî di hemû biwarên jiyana xwe de? Azadî jiyaneke xweş e. Yanî li hemî mileta me êdî tî însanê azad bît. Yê ke azad gelek şêweyê heye. Azadî heye meselen di mala xwe derkevim azad im. Ne wekî meselen rejîma Be'es. Dê em esîkê çavtirsiyayî bim. Ev miletê min e. Dê şêm gel miletê xwe axivim, dê şêm gel berpirsê xwe axivim. Ez ê azad im. Ne wekî meselen êkê Be'esiyê çepel da ber sîngê min gidî tam bişte mere mesîrê ev rike an sibayî te meselen te filan tişt nekiriyan dê bûye Be'esî. Ev tişte miletê me azad e, demokratiyet me heye. Anku azadî li Herêma Kurdistanê heye. Azadî gelek heye li Herêma Kurdistanê û şêwekê giştî. Ewropa vê gavê tu dê meselen jî dê tiştekî key ser meselen ser jiyana xwe. Dê eczadan heke te xeletiye kiribît. Li vêrê her vêrê jî wisa bît. Azadiyekê bes azadiyeka serbixwe ne meselen azadiyeka xeletî. Azadiyeka pirêka şêwekî asayî dê key. Tu azadiyê çawa şirove dikey anku azadî çi ye bi dîtina te? Belê. Xwedê Xwedê em em yê dayîn vê vê jiyanê de ku em azad bîn heta yanî xwe diyaneta îslamê tê de wisa ye ku naçe bi tu xelkekî bi tedarî bike heta bi surman yanî. Yanî xelkek hemî ya azad e ayînê xwe de bîr û bawerê xwe de Tiviya însan hemî ya azad bit yanî tu tedarî lê neyê nekirin ku bi zorî reya xwe derbirîna xwe yanî reya xwe. Azadî li Herêma Kurdistanê bi dîtina te heye yan ne? Azadî li Kurdistanê ez çi bijim te berew berew pêşveçûnê ye her baş e yanî berî çend salaka ez bijim heke tu yanî berew berî berî çend salaka vê gavê gelek baştir e bes her hindek sinorê besît yê tenê ez çi bijim te hindek hindek ya sinor. Wekî çi ne tu şê bo me bêjî sinorê çawa ne? Ez çim bijime te yanî hindek devera hindek devera ferq e hindek ez bijim yanî taybet heke mesaîlê siyasî bin gelek xelkek îhtîmala hey hez dikit tiştekî bêjit bes hindek hindek asteng mîne li ber ra ku ku neşên hindek reyê xwe bijin bes her ser hindê ra ez bijim azadî baş e li vê gavê li Kurdistanê yanî bera û astekî yanî pêşveçûnê ye ji berî çend saleka heger azadiya te tedariyê li xelkekî bike Ew ew ne azadî ye yanî bes heger azadî der derbirînê heqê hiqûqê te bikit yanî ji mafê te bikit ev e tebîî ye vê tu yê azad bî derbirînê ji hiqûq û mafê xwe bikey. Bes heger tu tedariyê li xelkekî nekey heke tu tedariyê li yê dî bikey ev e ne azadî ye bi rastî yanî. Tu wek gencek tu azadiyê çawa şirove dikey anku azadî çi ye? Xwedê azadî heta radekî li welatê me geleka kêm e. Li hemî welat azadî geleka baş e. Bes li welatê me geleka kêm e. Bes îşala dê azadî li welatê me jî çê bîtin. Boçî azadî kêm e bi dîtina te? Xwedê azadî kêm e çunku em vê gavê dimayne bi ezaba ve. Yanî tu vê gavê hizbî hizbî ye. Heke ew hizbî nemînît em hemî bibîne yek dê azadî geleka xweş bît. Elhemdullah vê gavê azadî jî li vêre ye. Tu çi hînê biçiya mala xwe kes nabêje te de tu çi dikey vêrê. Yanî azadî li Kurdistanê heta radekî geleka baş e. Ev e zivrîtin jî bo êmnahiya me, asayîşa me, parastina me, polîsê me. Îhtîram bo hindek gencê me. Hindek gencê me nizanît azadî çi ye û hindek jî dizanîtin. Yê zanîtin dê bixweşit, bi rê ve bet. Yê nezanî jî dê her mîtet arîşa de û nizanît azadî çi ye. Azadiya destê mirovî de ye. Heke mirovî divêt xwe azad biket dê bi rewştekê can bîtin. Heke te xwe azad neket û dê şê bi reftarêt xirab, tu şê azadiya xwe têk bibey. Heke te divê tu azadiya xwe dirist, mirtah, kes çi nebêj te de, çi îs'aca te neke dê azadiya te destê te de. Dîtina te azadiya berfireh dê kartêkirinê ketin li ser welatê bi taybet herêmeke wekû Kurdistanê? Xwedê azadî çi bêjim heta bo welatî gelek hey. Yanî vê gavê te azadî hebî tenî dê gelek qesta welatê min ken. Dê gelek qursorxaneyê ne vekirin. Dê gelek qesta welatê min ken. Dê bazirganî di welatê min de hebî. Dê hemî tişt welatê min de hebît. Heke azadî hebît dê hemî tişt welatê min de hebît. Heke azadî nebîtin tu neşê tişt li welatê min hebîtin. Azadî hebîtin dê gelek tişt welatê me hebin. Dê gelek qesta welatê min ken. Hem ji bazirganî jî azadî bo welatekî baş e. Hem bazirganî dê hebît hem dê hemî tişt jî hebin. Tu azadiyê çawa şirove dike yan anku azadî çi ye? Xwedê azadiya ku azadiya xweş e tê de. Azadiya ku bi dilê me ye û çi maneyî ew nîne li dev me û. Belê tu heta çi radeyê tu yê azadî di hemû biwarên jiyana xwe de? Hemî hemî azad in. Hîç tiştek nîne û em heta vê pê xweş e. Tu dikarî bi azadane daxwaziya mafên xwe bikey? Erê wilo wekî. Hemî erda ya lê hatî ya azad bî gelek. Dîtina min azadî gelek tiştekî ciwan e. Yê baş e ew. Bes azadî wisa xweş e yanî ya rast û diristayî hebit. Azadî heye li Herêma Kurdistanê? Bilfihil azadî çend sedê ya hey. Azadiya berfireh dê kartêkirinê li welatê me ket? Gelek, gelek 100% dê ketin. Dê kartin tê de ketin. Bes yanî ew jî yanî ne heta hedekê mezin. Azadî çi ye? Tu çawa dibînî azadî? Azadî ya baş e, gelek a baş e heke hebî. Azadî heye li Herêma Kurdistanê? Wala elhamdulillah dewlet serê pêşmerge ya hey. Heta çi radeyê tu yê azadî di jiyana xwe de, di hemû barên jiyana xwe de? Elhamdulillah vê gavê dewlet serê pêşmergeyê em gelek azadîn. Ev bi xêra we em ê li vêrê dijîn û heke bi xêra we nebî te nav azadiya ne nîne. Elhamdulillah. Qeyrana darayê inşallah jî dê çêbî. Azadiyeka geleka xweş da. Dewlet serê hikûmeta Herêma Kurdistanê me çarê şenînin elhamdulillah û ez azad im ne wekî berê ye rijêmê an çînet wekî dibêjin muzaharekê de tiştekî de bi emden ev em Kurdistan e serbexwe em azadîn û me çi şikanîn û dewlet serê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Tu yê azadî derbirînê ji her tiştekî bikey tu yê azadî. Ez ê azad im her tiştekî hebit di Kurdistanê de ez ê azad im bi mafê heyî ez ê azad im. Xwedê heta hedekî yê têgehiştîn gelek baş e têgehiştîn ne wekî berê ye. Cîlê nûke vê gavê gelekê têgehiştiye zanin tama azadiyê jiyanê çawa ye. Belê. Azadiya berfireh kartêkirineka xirab dê li ser welatî ketin bi taybet herêmeka wekû Kurdistanê. Bar ke çi kartêkirinên ser neketin hema wekî Genc bi bi xwe bizanitin ka misteqbelê wî paşeroja wî dê ya çawa bîtin. Ez xwe wek kesayetî hindî min pê çi ez xwe gelekî azad im û hemî tiştên min jî ev dilê xwe dikem. Bes ew mafê dîf yasayê bin ne dijî yasayê. Wextê yasa hatiye destnîşankirin her kesekî erkê xwe yê heye û mafê xwe yê heye. Wextê erkê xwe cêbecê key ekîd dê mafê xwe bi dest xwe veynî. Bi şêweyekî giştî yanî wek abor gelek taban ya girêdaye bi azadiyê ve kartê kenê li jiyana me hemî diket. Kertê taybet pitir pêşkevîtin, kesatiyê me jî pitir ew tiştê yanî şêt encam det. Her kesek me zantin kî ji barî de dê serkeftî bîtin. Ekîd heke ew karê tu dikey dîf heza te bît tu dê pitir azadiya xwe jî bi dest ve ênî û dê serkeftinê jî wekî dibêjin dê êdaê jî di karê xwe de key. Ez dibînim yanî girêdana xelkî wekî dibêjim teînata ve û ew ê hîkmetê ve ez gel hindê nînim. Mirov şê dikarê azad biket û kertê azad pitirê azad e. Lewankî dê kesaretê jî de berceste ket û dê şê xizmetê key. Tu azadiyê çawa şirove dikey anku azadî çi ye bi dîtina te? Azadî li def min yanî lazim mirovê azad bîtin. Çimkî azadî heke mirovê azad nebît hez ku mirov di zîndanekê be. Xwedê heta radekê baş e dibêjim. Çimkî weke ez Facebookê dibînim û komelê de yanî ez dibêjim gelek hemoyê hurt axivin teqrîben xitotê sor jê derbas bûn. Çi bihête kirin bo azadiya berfireh? Çi bête kirin? Xwedê ez çi bêjim te heke civatê civakê me jî yanî heke azadî hur hur hate dane ez dibêjim ez ji min ve ji min ve dê bi silbî zivirît. Azadiya we tu mafê xwe kamil daxwaz key û pê li mafê kesê dî nedanî. Yanî tu hin tiyê sinordarî wekî sinorê di xêrî te dest pê dike. Dîtina min ev e pênase, baştirîn pênase ye bo azadiyê. Azadî li dinyayê xirê ya nisbî ye yanî her tiştekî, her erdekî qewanînê di xwe yê teyn û berjewendiyê di xwe yê teyn. Lewa bi dîtina min li hîç dinyayê azadiyeka ya kamil nîne wek Kurdistan jî beşeke ji vê dinyayê. Hindek azadiyê teyn û hindek azadî jî sinordar in, hindek jî et nisbî ne yanî heta heddekî tu yê azad î û ji ber hindek berjewendiya û ji ber hindek. Hêla azadî tê te rawestandin. Hindekî dizivirîtin bo biwarê siyasî û hindekî dizivirî biwarê civakî û hindekî jî dizivirîtin bo berjewendiyet yet bîtin hindek kesa, hindek layena û heta hindek cara jî berjewendiya giştî jî dixwazîtin ku xelkek hindek azadiya daxwaz diketin û di esil de ne cihê azadiyê ye. Bo nimûne êk daxwaza Hindê biketin ku ez ê azad bim çi trafik layta ne rawestim. Em dibêjin ka kê min azadiya te ewa tu daxwaz key ne azadiya fewza ye. Lewa em vê di ferqê bikeyn navbeyna azadiyê de û navbeyna fewzayê de. Dîtina te civakê me û bi taybet gencên me gehiştîne wî astê ku bizanin azadî çi ye û çawa serederiyê digel azadiyê bikin? Ew jî her ya nisbî ye. Em bêjîn hîç pêzanîn nînin em dê zulmê lê keyin û em bêjîn fol dizanin jî ew ê jî dê em heqê azadiyê dê berze keyin. Lawa bi dîtina min ya nisbî ye heta hedekî xelkê me di van deh salê dîmayîkê de ekêt yanî pitir yê di azadiyê gehiştî û teknolojiya vê gavkê û ewleme û wez'ê yê yê siyasiyê alemî eve hemiyê Xelkekî pê digehînîtin ka azadî çi ye û azadî pêtivî ye berev kîj qwînaxê ve biçîtin. Eger em Kurdistanê vê gavkê sehkeynê û berî deh sala sehkeynê, dîtina min azadî qwînaxê di başê diborandî. Bi sayeda Xwedê û Pêşmerge em gelek gelek mirtah in bi azadiyê. Elhemdullah. Pêşmerge neba mana em nebûn. Bi azadî gelek em mirtah in û elhemdullah. Azadî heye li Herêma Kurdistanê? Belê belê elhemdullah azadî heye û tu çi kî daîrê dergeyê vekiriye û tu Qedr û teqdîr û îhtiram û marîfet û elhemdullah çi kêmayî nîne. Kem derketin bi huriyeta xwe tima yek li ber min re çêk li ber min re axiftineke baş nabîje min. Huriyet nîne em bi rehta xwe ne bi telef nî şeva xwe ne şevê derkevin û ne em bigerîn bi şar'a re em biçin û bên. Me divêt yanî huriye bîtir heba û yanî xelkê me çi ne gotba û yanî min derketibane bi huriyeta xwe û yanî çi ne gotbane çi xelet nîne bes çi nebit rast e teb'an em bi huriyeta xwe bigerîn û Em biçin û bên û çênabêt eva. Bes huriyet me pîçek hebe yanî em geriya bene ke me bi tenê dîtbana xelkê me çi negotbe. Azadî zor ya giring e bo her kesekî di nav her civakekî de hebît. Bes ez dê şilovekî dema azadiyê di nav Kurdistanê de taybet li bajêrê me bajêrê Dihokê. Azadî ez bi xwe zorê azad im di mala xwe de her kesek li mala xwe de ye azad e. Bes em ji derveyî mala xwe em bêjîn demokratiye û azadiye. Me hind azadî nîne ji derveyî mala xwe an di nav civakê de bi giştî. Çunku me hindek sinûrê heyîn ji layê hikmetê ve bo azadiyê ya danayî. Hêviya min ew e ev hikmeta me jî harîkar bî pitir xelkî azad bidet bo çûnê di xwe demokratiya xwe wekî dibêjin Mirovê dîmokratî bît, çunku dibêjin dîmokratî ye, bes ez nabînim dîmokratiyek wî şêwê, şêwê em bînîn dîmokratî ji derveyî Kurdistanê, van welatê dîmokratî lê hey, em nabînin Kurdistanê. Hîviya min ew e ev azadiya ji derveyî Kurdistanê, li Kurdistanê jî hosa xelkê azad bît, her karekê biketî azad bît, her cihekê biçîtê azad bît, bi azadanî derbireyî baxivît, bi azadane Boçûna xwe bidet her berçavkekê, her kamîrekê an jî her dezgehekê ragihandinê an her mîdyayeka kurdî bi giştî divê mirovê azad bît, her tiştekê hebî ji dilê xwe derbixî da mirovê mirtah bît nefsîyen dilê wî mirtah bît. Civak hemî dibêjît azadiya sinûrdarkirî ya yekî da maje pê day. Hêviya min ew e em van sinûra bezînîn yanî hikmeta me derfetê dete xelkî van sinûra bezînît û û her tiştekê hebît, baxivît, bêjît, dezgehekê ragihandinê bît, her mîdyayeka kurdî bît, azadiya xwe bêjît, yanî ka wî çi divêt derfetê bidenê bêjît. Kartêkirin ne bi wî radeyê dê dê ket. Rast e bo me, bo civakê me taybet gelek ya pêdivî ye heta em gehîne wekî dibêjin qumê. Bes pîç pîç e. Kartêkirina wisa lê naket. Yanî ez bînim xelkê me pitir heş azadiyê diket. Eger azadiya berfireh hebît dê pitir ew pêngavê dixwe bînît, dê pitir şêt kara encam det. Karê te wê hemî dê serkeftî bin. Demê bibînî gencek ez nûke bibînim ez ê azad im di nav vî bazarî de. Dê pitir pêngavê min berfirehtir lê yên her karekê ez encam dim. Azadiya nûke em tê de çi ca wisa azadî min nedît. Yanî azadî dê çî û êk ne kes bişte te dê kî ve çî. Kes nabişte te dê Çi key çi nake yanî azadî am tê de çi ca wisa min nedît. Bîneran, piştî ku babetê azadiyê li Dihokê hatiye şirovekirin û ray û boçûnên cuda hebûn, hêvîdarîn di paşerojê de ew sinûrên di pêşiya azadiya saxlem de bihêne rakirin. Heta heftiyeka dî û babetekî dî di bernameyê derbirîn de di nav xweşiya de bin.